Що назад? Сестри. Якого мені? Якого мені? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şivî Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tevde bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Gelî temaşewana bila xêra we bê. Bi xêra xwe bê weşana zindî parve bikin û javalê xwe re bişênin û pirsê we jî hemin kerem kin pirsê xwe jî binivîsênin. Gelî temaşevana vanê TikTokê û yê li ser Facebookê ku em vê weşana zindî dikin bila xêra we bê hûn jî parve bikin. Belê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pirs hene nînin em mêzênin di TikTokê de aleyküm selam serçavar ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşevanan. Em ê çend ayeta bibêjin ka heta ku pirsê we çêbibin. Sûretê Maîda ayeta 67 û berdewam em ê çend ayeta înşallah em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhar Rasul. Hey Resulê min. Yani Xwedê Teala ji Muhammed aleyhissalatu vesselam re dibêje. Belliğ ma unzile ileyke min rabbika. Ew tişta ku ji cem Rabbê te, ew tişta ku ji cem Allah Teala ji te re hatiye nazilkirin, ku Qur'an e, ev kîtab, teblîg bike. Bê ji cem Rabbê te çi ji te re hatiye, wê tiştî teblîg bike. Ji însana re, ji mirova re bibêje. Yanî hemû tiştî. Negotibe ez ê tişna bêjim û tişna nabêjim. Weke van alimê Yehûdiya û Filaha ku berê çi dikirin? Hinek ayetên Tewrat û Încîlê diveşartin, hinek eşkere dikirin û hinek eşkere nedikirin. Ya Muhammed tişta ku ji cem Rebbê te ji te re hatiye bi timamî teblîx bike. Ve în lem tef'el heger tu vî tiştî nekê yanî tu bazê hineka ayeta bêjim û hineka veşêrim fema bellexte rîsaletehu naxwe hingî te rîsaleta wî te teblîx nekiriye. Masaja Xwedê Teala weke Resûltî heqê wê te naniye cih. Wallahu ya'simuke minen nas muhaqqaq wê Xwedê Teala te ji insana biparêzê. Inna Allah la yehdil qewmel kafirin Xwedê Teala komela kafira ti carî hidayet nake. Naxwe heta Pêxember aleyhissalatu vesselam li heyatê bû. Tişta ku ji cem Rebbê wî ev Qur'ana ku jê re hatiye hemû teblîx dikir. Ayet hemû eşkere dikirin. Yek ayet jî nediveşart û nedifirot. Ê piştî wefata Pêxember re aleyhissalatu vesselam Pêxember jî her wekî ku gotî alim warisê min in. Pêxembera di pey xwe re zêr û zîv mîras nehiştiya. Mîrasa pêxembera çi ye? Ilm e. Evan ayetê Xwedê ne. Dibê ku naxwe êdî alim warisê pêxembera ew jî wan tiştê ku Xwedê Teala gotiya di Quranê de û hedîsên pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku hemû eşkere bikin. Wextê ku alim hinek ayetan bêjin û hineka veşêrin, tişna bêjin û tişna nebêjin, yan hinek hedîsa bêjin û hineka nebêjin, ev hingî nebûne alim warisê Îslamê û pêxember, ew bûne Bel'em. Dibin weke wan alimê filah û Yehûdiya ku ayetê Xwedê Teala difirotin, diveşartin ji insana ji bo menfîeteke dunyewî difirotin. Dibe weke wa. Avanê wilo jî Rebbê alemê dibê zikê xwe dadigirin ji agir. Erê. Got dûr bê dikarê masê nêzîk bikê. Baş e. Belê gelê temaşevana. Pirsine TikTokê hebin. Seyda hevalek bêjê ma dikarê ser berdanê piçekî xeber bidê. Belê di behsa berdanê de yanî îdî ez çî mesela berdanê bikim? Ana vêga berdan ne tiştekî xweşik û spehî ye. Dima yanî çi qoniya de karin hevdû berdin Seyda? Vêga berdan ne tiştekî xweşik û spehî ye. Lê wexta ku mecbûr çêbû jin û mêr îdî lev nakin, pev nakin. Wê bibe sebebê ku fitne û fesadî û pevçûnk û şer û heroj şer û û dilmayîn û nexweşî û fitne û fesadiya êdî ya qenc. Ha beriya wê bila hekemek ji malbata mêr yek ji malbata jinê lev rûnin. Heger dilê wa û feslê hebe wê xwe teala tewfîqê bike navbera wan de wa lev bênê hejêkirinê û ulfiyetê bike navbera wa de. Wexta ku lev nehatin ya baş ew e ku hevdu berdin, wê xwe teala derikê xêrê ji zilam re jî vekê û ji pîrekê re jî vekê. Û wexta ku zilam pîreka xwe berda ew zêrê pîrekê hemû ji pîrekê re ne. Lê wextê ku pîrek dawa berdanê bike bê îllah ez dixwazim tu min berdê û ne bi dilê zilama êdî hingê ew zêr ji pîrekê re nakevin, zilam karê wa zêra nediyê de. Lê ku bidiyê de jî ew êdî ji camêriya xwe didiyê de. Bê ma keçikê hevalê me hene gunhê me çi ye Seyda? Keçikê hevalê we hene. Wîn jî hevalê wa keçikan e. Ma keçik. Yanî bê riza wê bi were hevaltiyê kin. Guneh ji te re jî heye û ji wê keçikê re jî heye. Bê nîkah kurik û keçik bi hev re hevaltiyê bikin ev heram e. Ev çûndina hên hindo hindo çûndina baskî zinayê ve ye. Ew hevdîtina wan, pevre xeberdana wan, bi tenê mayîna wan, destdana wan evana çi ne? Sebebiyatê ku hindo hindo nêzîkî zinayê dibin. Heram e guneh e yanî. Çima keçik bi te re hevaltiyê dikin? Tu jî weke wan yî heta tu bi te re hevaltiyê dikin. Got rê ji wan re nevekê keçik nayên Hevaltiyê bi te re nakin. Keçik jî gor rêya kurika li xwe nevekê, kurik pê re hevaltiyê nakin. Ew keç ew kurik jî gor rê li keçika nevekê, keçik nayên pê re hevaltiyê nakin. Her du weke heve pîs in heta ku vê pîsîtiyê bi hev re dikin yanî. Ka di heddê xwe de vana. Ka bila ev keçik bi edeb û terbiye bi heya û fêhîtî û şermî bê, bê ma kurikek wê werê karibê bela xwe lê dê an na. Ka bila ev kurikî ji xwe re î sakin bê. Îney bê edeb û bê heya bê, ka bê ma keçik wê karibê bi dora wî biherê an na? Belê. Zêde bê hin hevdû diberdin jî peyra dîsa pevre dibin ma hikmeyê çi ye? Rêga berdan heta sê neqla heqê berdanê heye. Sê neqla û şûnde ku jina xwe berda hew karê pê re bizewicê. Lê ku bi carekê bi du cara berdabê karê dîsa Li jina xwe karê vegerê, karê pê re bizewicê. Heger sê heyz û piştî wê berdanê re sê heyz û sê paqijî pîrekê derbas kiribin, hingî dibê ku nîkaheke nû bê. Lê ku sê heyz û sê paqijî derbas nebûbê, ku bixwazê karê bê miltê xwe vegerandî ava dîsa lê divegerê. Ebu Hanzala û Alparslan Quytul. Van her du alima ez tewsiye dikim ji xwe li wan guhdarî bikin, temaşe bikin. Alim ne wilo ne ku heqîqeta têne ziman. Heqîqetê ku kes nayêne ser ziman, ev her du alim û çendekê weke wî evana têne ser ziman. Lê van alimê din hemû bel'em in. Van alimê meşhûrê ku nayêne ser televîzyona û bi milyona taqîbçiyê wan hene, ewana bel'em in. Zehfê ayetê Xwedê Teala diveşêrin. Gelek hedîsan diveşêrin. Ê ku ne wê ser hesabê hineka wan meqes dikin, wan sansor dikin. Lê ev Ebû Henzala û Alparslan Quytul evane heqîqetê ku kes nayêne ser ziman ew dibêjin. Lomanê her ro di hebs û zîndana de ne û di mehkema de ne. Gelek alimê ji wan xwerttir hene ne ku nînin. Ewan alima ji wan xwerttir û zanetir in jî newêrin heqîqeta bêne ser zimanê û her roj ser televîzyonan e navê wan nehewce em bêjin bi milyona taqîbçiyê wan hene. Erê evana bel'em in. A gelek ayetê Xwedê diveşêrin, difiroşin. Belê. Pirs hebin bi xêra xwe ji me re bêjin. Seyda dibê ma pîrek karê zilêm berdê. Nexêr, berdan di destê ne pîrekê de nîne. Yanî jinik bê min mêrê xwe berda, min xwe ji te berda çênabê. Ha ancak pîrek di deverna de karê dawa berdanê bike. Mesela mêrê wê dîn bê, karê xwe jê bidê berdan. Mêrê wê nexweşîke pîs pê re hebe karê xwe jê bide berdan. Nexweşîke ku wê zanibê derbasî pîrekê bê. Mêrê wê înnemêr bê. Ji mêranî ketibê pîrek karê xwe jê bide berdan. Yanî ha tiştine wilo hene karê xwe jê bide berdan. Yan mêrê wê zalima zulmê û neheqiyê lê dike. Her roj sewrek lêdan lê dike. Xwarina wê, vexwarina wê û cilê wê îhtiyaciyê wê kêmayiyê têxê de. Ev pîreka wilo karê xwe jê bide berdan, dawa berdanê bike. Erê. Dibê ez carna hindik pera li erdê dibînim ez dime vayê ku dixwazim. Ma baş a nas. Ya perê ku te li erdê dîtin. Heger perekî bêqîmet bê tu karê bixwî. Tu dixwazî bixwe tu dixwazî bide xelkê. Watê ku pereyekî bi qîmet bê tiştekî bi qîmet bê dibê ku tu heta salekê li xwediyê wî bipirsî. Piştî te xweyî dît te dît. Te nedît tu dixwazî bixwe û tu dixwazî Hinê ne jê re. Tu bixwê jî roja ku xweyî xuya kir dibê ku tu bidî dan. Sebeb di nava mêjê de ku destmêj xira dike. Merhaba ji we. Merhaba. Nava mêjê de ku destmêja xira dike. Ya yek li vê dê di Facebookê de dipirsê dibê pîreke dîndar e. Ma van vîdeoyê di înternetê de hûn mêzênê ma guneh an na? Yaw çi vîdeo? Heger vîdeoyê îslamî bin, behsa dîn bikin, vîdeoyê dînî bin, ne heram a. Lê ku fehş û çepel û pîs û rût û tazîbûnê bê, reklama zinayê bê, evane heram a. Evane heram a. Fêm bû? Suretê Nîsa gotiye ma çend ayet e. Suretê Nîsa ka em ê mêzin. Bavê min nahêle ku cam mala bavê xwe re biştexile. Ama bê iznay çê tê. 176 Suretê Nîsa 176 ayet in. Belê. Dibê bavê min nahêle got diya min herê mala bavê xwe re biştexilîne nû. Herê mala ya ana zilamekî got jina xwe qut bike ji malbata wê bê neçe mala bavê xwe neçe mala diya xwe neçe mala birayê xwe mala xwe yê xwe ev ya herama guneha. Yani zilam jina xwe ji aqrebayê wê qut bike bê pêre neştexila ware neştexila Û neçe mala wa, wa jê qut bike ku ne stû zilam de ya. Lê û piştî ku zilam got, êdî bila pîrek jî neçe. Gava ku bê neçe mala bavê xwe bila neçe. Got herê pê gunehkar dibê. Lê ev zilam heqê wî nîne ku jina xwe ji mala bavê wê qut bike. Lê wextê ku got neçe jî bila neçe gunehî di stû zilam de ya. Fêm bû? Dibê keçik bi zorê bela xwe li me didin. Deka here lo got keçik bela xwe li me didin ya. Çima keçik nayên bela xwe li min nadin? Got bela xwe li me didin. Tu jî weke wan ye heta ku tên bela xwe li te didin. Tu rê ji wan re nevekê, tu sinyala ji wan re nekê, tu pasa navêjî wan wê çi bên bela xwe li te bidin. Tu jî yekî weke wan î rêya xwe te de dibînin. Ka efendî ba, ka bi namûs ba, ka bi heya û bi edeb û terbiye ba, derî li wan e neveka. Got keçik tên bela xwe li me bi zorê. Nexêr, ev ne mesele ye. Zêde bê ma nava mêjê de destmêj xiras bê xirab bê çawa ye? Di nava li mêjê de destmêja yekî bişkê, xira bibê, ew li mêj betal e. Divê ku herê ji nû ve destmêj bigirê û werê yanî. Heqê dê û bava çiqas e? Heqê dê û bava ferz e. Piştî heqê Allah Teala re, piştî îbadetê ji Xwedê re divê ku em îtaeta dê û bavê xwe bikin di tiştê qenc de û ji wan re baş bin. Heger dê û bavê te her du yan yek ji wan bi îxtiyarî gihane te li cem te, Îmma yeblugenne indekel kîbera ahaduhuma û kîlahuma fela tequl lehuma uffin. Heger dê û bavê te her du yan yek ji wan bi pîrîtî gihane li cem te pîr bûn, ji wan re nebê of jî. Mesela ava çi dibêje? Dê û bavê te her du yan yek ji wan bi pîrîtî li cem te gihan. Li cem te pîr bibin. Naxwe heq e ku dê û bav, mesela ev ayet îşaretî zehf nuqteke muhîm dike. Heq e ku dê û bav li cem zarwê xwe pîr û kal bibin. Ka niha çilo ye? Kes zaro dê û bavê xwe li cem xwe qebûl nake. Yan dê û bav bi tenê a bi tenê ne li deverekê pîrîtiya xwe derbas dikin. Yan jî avanê memûr zehfê wana Dê û bavê xwe dibine huzûrsiz evê mala bê huzûr ew mala ku dewletê tê ji kal û pîra re çêkiriya. Yaw heqê dê û bavê te ku li cem te bin. Fêmû? Xwe Teala dibê dê û bav li cem te pîr bibin. Ê niha dê û bav ne li cem zarwê xwe pîr dibin. Zaro qebûl nakin ku dê û bav li cem wa bin. Li cem dê û bavê xwe namênin. Ji xwe bûk ji binî qebûl nake dibê bila bavê te û diya te ne li vir bin. A. Yekê gotiye Bitcoin heram a. Belê, Bitcoin heram e, bi kêr nayê. Perekî xiyalî ya. Ew jî texlîtekî qumarê ya. Ew jî faîz a. Êdî yê ku heta niha ketiyê de em bibê perê xwe rê lê razandina, bila wa perê xwe jê bikişênê. Tişta ku lê hatiye ser jî zêde bila wa jî ji wa re nehêlê, bila bistênê û bila tewbe bike û wî perê zêde ku ji wa standiye bila bela bike li feqîr û fuqara. Û bila bes bileyzê înşallah wê Xwe Teala gunehê wî efû bike. Erê. Ez mana xewna nizam qusirê nemêzin. Ya li pêşberî eynê tu limêj bikê limêja te çê dibe lê wextê ku êdî aqlê te hişê te ne li ser limêjê bê aqlê te di wê eynê de tu li xwe mêzênê tu li devera tişta mêzênê êdî xeyra limêja te kêm dibe ha limêja te temam a çê dibe lê xeyra wê kêm dibe. Fêm bû? Ka vanê Facebookê pirs hebin. Întîhar, însanekî ku xwe bikuje heram e, guneh e, qetila xwe dike stû xwe de. Ya ew dibê kul û derdê min hene, ez ê xwe bikujim deqene ji van derda xilas bibim. Temam, te xwe kuşt, tu ji derdê dinyayê te xilas bûyî. Ê mane êdî tê herê cehenemê, te cezayê qetila xwe kire stû xwe de. Te qetila xwe kire stû de êdî tê cezayê wê bikişênê. Êdî derdê cehenemê tê çilo derbas kê. Ê te xwe li vê dinyayê kuşt, te xwe xilas kir. Ê di cehenemê de jî tê karibê xwe bikujê. Tê di cehenemê de karibê xwe bikujê xwe ji cehenemê xilas kê. Nexêr. Êdî bila derdê dinyayê bê, bila ne ceheneme bê. Qetila xwe nek neslo xwe da. Nexêr. Dibêje ma seqilê zilamekî û simbêlî wî ku bêzêwa birdin gereka ez çawa bim? Jêkirina seqet bi ma. Vêga zilamek ku riha xwe bi timamî cilêt bidî de rût bike mekrûh e. Tiştekî ne spehî ye. Û simbêl jî ku bê simbêlê xwe dirêj bikim, simbêl wilo bikevine devê wî de, ew jî tiştekî kirh û pîs e, çepelî ye. Simbêl dibe ku ji lêvê derbas nekin. Paqij û temîz bê. Yanî ana bê çawa pîrek heqe ji mêrê xwe re paqij bê, temîz bê, xweşik bike xwe, xweşik bike xwe bixemlênê. Mêr jî mecbûr e xwe ji jina xwe re, mêrik jî xwe ji jina xwe re paqij û temîz bike. Mêrê ku riha wî, simbêlê wî, pora wî nav guhê hev ketiya, simbêlê wî dikeve devê wî de, eya dilê jinê jî jê dixelê. Yaw tu jina xwe wilo bibînî dilê te jê naxinî. Belê ê jin jî eynî bi wî şiklî. Jin jî dixwaze mêrê wê spehî bê, paqij bê, temîz bê, levhatî bê, bêhna xwêdanê jê newê, bêhna genî jê newê, bêhna xweş bila jê were, pora wî, riha wî, simbêlê wî xweşik û temîz û paqij bê, şekirî bê. Yanî ev zilamê wilo yanî heqê wî li pîreka wî nîne. Ji xwe digot çixarê vexwîn. Ev zilamê got çixarê navexwin. Ji xwe gunehê çixarê li dere ha. Ji xwe çixare heram e, guneh e. Zerara malê xwe dikin ji xwe guneh e. Ji xeynî wî dî wê bêhna pîs. Wê sibê heta êvarê êvarê heta serê sibê di berê jina xwe de bin eziyet û îşkenceyê wê bidine jina xwe. Ew jina ku mêrê wê bi vî miqamî bê bêhna çixarê pîs ji devê wî were ew jin karê di berê mêrê xwe de nerazî. Bila di berê mêrê xwe de nerazî. Gunehkar nabe. Seyda makyaj haram e. Makyaj ma heram e an na? Yaw pîrekeke ku rût û tazî bê, cil û qiyafetê wê ne li gorî îslamê bin, hemû devera wê ji xwe li derve ye wa taytik û maytika li xwe dike. Yaw ji xwe pîrek bila behsa makyajê neke, bila nebê ma makyaj heram e an guneh e. Ê ji xwe ta rût û tazî ji xwe tu li derve yî. Zilam jî makyaj xwe dike ha. A deka bisek na. Na axlim makyaj ya pîreka ye. Zilam ê xwe te. Seyda zilam jî guhê xwe dikin. Tamam deka bisek na. Em ê ne wir jî. Tamam. Zilam jî makyaj li xwe din. Min nizanîbû heta na. Tamam em ê ne ser wir jî. Lê pîrekan nixumandî bê, bê ma ez makyaj yanî dermana boyaxa moyaxa li xwe bidim çawa ye? Yaw heger ew xweşikatiya te, spehîkirina te, ew derman ji mêrê te re bê, xweşikatî û xemila te ji mêrê te tenê re bê ne guneh e. Lê got zilamê xerîb wê xweşikatiya te, kilê çavê te û dermanê te filanê te bibînin heram e. Û di nava wê makyajê de, di nava wan îlaca de, wa dermana de tiştê necis weke alqolê û tiştê pîs ê ji xwe hene, ji mişka çêdikin, ji beraza çêdikin, ji cenîn ew zarokê kurtajê, wa zarokê ku textor kurtaj dikin ji wa zaroka çêdikin. Ev ya hingî necis e li mêj ji xwe tê de nabê heram e guneh e. Wê dît bê zilam xwe makyaj dikin. Yaw zilam jî got wan bi derman û mermanê alqolê û necis û tiştê wilo nav hev de bin ji wa re jî heram e guneh e. Erê ev at yarişî. Yarişa hespa ev jî heram e guneh e qumar e. Îdia Seyda? Îdia hemû ferq nake. Di camiyê de xwendina dibêje ez diçime camiyê mala tê dawiya Fatîheyê de dibêje welat zalîm rastiyayê kîjan e? Ya rast em bêjin wela zallîn. Ya rast ew em bêjin wela zallîn. Got mirov îşekî karekî neke dê dê bavê min hot bêjine min hore got hûn wilo nekin ez heqê xwe li we helal nakim ma gotineke ne xelet e. Min fêm nekir. Mesela cam bavê min tiştekî dibêjine min ka bike a dibêjim ez nakim dibê gotineke heqê xwe te helal nakim gotineke qederekî. Dê û bav cana zarokê xwe re dibê kurê min here filan deverê yan neçe filan deverê, filan tiştî neka, tu filan tiştî bikê ez heqê xwe li te helal nakim. Ma çawa ye? Yaw ew tişta ku dê û bavê te ji te re dibêjin heger tiştekî qenc û baş bê ne guneh bê tu mecbûrî biya wa bikê. Tu biya wa nekê got bê em hingî heqê wa dikeve stû te de. Lê wextê ku tiştekî guneh bê Tiştekî guneh bê ji te re bêjin. Mesela dibê kurê min ka fayîzê bistêne tu memûr î ser fayîzê ji me re bistêne em ê xanîkî xwe kirin. Tu dibê heyra ya dê ya bo heram e guneh ez vê fayîzê nastênim. Dibê got tu fayîzê nekişênê tu qirê diyê ji banqê nekişênê em heqê xwe li te helal nakin. Ev hingî heta bêjin jî bêje biya wan neka. Heqê wan hingî nakeve stû te de. Lê tişta qenc û baş got bê neçe filan deverê neçe. Tu herê tu pê gunehkar dibî. Vêce bavê min rehmet kir, em sê bira ne û du xwe hin. Divê du biraya jê gola em mîrasê nadine keçika. Belê. Û yek jî dibê me yekî jî gomê din. Dibê ana ser wêna me hevdu daye mehkemê dibê go mehkeme ji me zilama hemû re bêxê. Em pê gunehkar dibin yan na. Mezena li gorî Îslamê Wexta ku yek bimire, heqê keça wî jî, heqê pîreka wî jî, heqê xwehê wî jî bi yanî pîrek, heqê pîreka jî heye. Keça wî, kurê wî, heqê keça jî heye, heqê kura jî heye. Ku ev bira bêjin em heqê xweha xwe nadinê de, ev zulm e, neheqî ye, malê heram dixwin. Welew dewlet qanûna dewletê ji te re bixê jî, Xwedê ji te re lê nexistiye. Dîsa tu bixwê heram e ji te re. Ha li gorî îslamê tu bê ez ê mîrasê bela bikim, hingî du behra birayana, du behrê kurikin û behreke keçikê ne. Ha dibê ku li gorî îslamê êdî li welatê me em behra xweyê xwe nadinê de behra keça nadine wa, ev ya zulm e ne heqî ye. Ev zulmeke em li xweyê xwe li keçê xwe dikin heqê wa jî heye. Dibê karanîna qirêdî qertî ku hûn di roja wê de pereyê Dilê razandin me dîsa heram. Ana qirêdî qartî tu di roja wê de tu nehêlî ku faîz werê serê zirara wê nîne. Erê wala dîsa ya baş ewa. Hevalê Mahfûz dibê ma tu bebek çawa ye? Ya tu bebek jin û mêr helaliyê hebin ji ava jin û mêr tu bebek çêkin ne guneh e. Lê herin hêkê pîreke din bênin heram e guneh bi kêr nayê. Dibêje ku qedera me ji ewilî de hatibe nivîsandin bê çi di jiyana me de were serê me. Dibê eyo nexwe tiştê ku têne serê me çima me pê mesûl e. Mesela mana qederê Xwedê Teala hemû tişt berê di qedera me de nivîsandiya. Belê mana qeder yanî Xwedê Teala pê dizanê. Zanê ku wê ebdê wî çi bike, wê di kaînatê de çi biqewimê. Êdî ne ku wê nivîsandinê te mecbûrî kirina wî tiştî, wê qencî yan wê xirabiyê dike. Ew dîsa Rebbê Alemê kiriye bin cizê îxtiyarî, tercîh kiriye destê me de. Gotiye dikarê qenciyê jî bike, dikarê xirabiyê jî bike. Tu serbest î. Lê ez zanim ku ka tê çi bike. Ew zanebûna Xwedê me mecbûr nake, dîsa mesûl em in. Weke niha ez zanim ku. Erebekek şiil bi sur'et tê divê cada here bi sur'et ser 150 hî sur'eta wê 150 ha. Û li pêşiya wê fetlonekeke zehf tûj, vîrajeke tûj heye. Ew ereba li ser wê sur'eta 150 hî wê vîrajê, wê fetlonekê xilas nake, wê qeza ke. Ez dibê ku ev ereba he wê sur'etê were wê qeza ke. Min ez zanim ku wê qeza ke. Û ereba sur'eta xwe kêm nekir, wî şofêrî sur'eta xwe kêm nekir û qeza kir. Min ez zanim, ez zanim ku wê qeza ke. Ê na xwe êdî sûc bû sûcê min. Ê na xwe êdî min zanîbû ku wê qeza ke êdî ew zanebûn na xwe êdî sûcê min e. Nexêr. Êdî Rabbê alemê jî dibê ez dizanim. Ya negotiye ez te mecbûr dikim. Nexêr, qeder mane wê ne ew e ku yanî em ne mesûl in. Qencî, xirabî di destê me de ye, em bikin erê. Bo pora xwe hine bike, mêj dişkê, mêj tê dibê. Ya hine helal e yanî tu hine bike ziran nake. Zilamê misbah. Hine ya reş bê, heram e ji zilaman re jî ji pîrekan re jî. Belê. Zilamê min êvara diçe û heta beriz va nayê malê ez çi bikim ji. Ya wela ma tê çikê ev zilamê wilo yanî zulmeke mezin li zarokê xwe û li pîreka xwe dikê. Zilamê ku heta derengê şevê bimênê li derve li qehwa û êdî werê malê yanî zulmê û neheqiyê li jina xwe û li zarokê xwe dikê. Kêr nayê. Ya werê malê jî bi zarokê xwe re û bi jina xwe re zeman derbas nake, naştexilê, civatekê nake, çavê wî yan televîzyonê de ya, çavê wî yan telefonê de ya. Dîsa yanî ev zilam heqê pîreka wî û zarokê wî dikeve stû wî de. Divê ku zilam li mala xwe bê, nav zarokê xwe bê, cem pîreka xwe bê, zeman bi wan re derbas bike, bi wan re civatê bike. Erê. Ma yekî got di kezebaya reş de birînek hebe û nexweş bê, ma got rojî negire çê dibe. Ya însanê got nexweş bê, nexweşiya wî misade neke ji rojiyê re, yanî rojîgirtin jê re zerar bê bila negire. Êdî her nexweş bi halê xwe zanê. Got zanibê nexweşiya wî yanî rojîgirtin wê nexweşiya wî zêde ke tamam bila rojî negire. Kat wê bi xêra xwe wê pencereyê dî ne bes em negirin. Dibêje kemaça. Kemaça ya ne kemaça tenê tembûr, dahol, zirna ev aletê muzîkê hemû heram in guneh in. Ji xwe êdî wextê ku pêra behsa tiştê fehş û çepel werê kirin ji xwe êdî yek car guneh in. Erê. Yek dibêje ma ji bo ku rizqê miho zêde bibe duayek heye bo bike. Ya ji bo rizqê miho zêde bibe belê tê dua bike. Be ya Rebî rizqê min fereh bike, ji xwe re dua jî bike û dibê go miho sileyê rehmê bike, sileyê rehmê û qenciya li dê û bava evana ji rizqê miho zêde dikin. Ya me de hevalek li ser WhatsAppê li min digerê, li qusurê nemêzên edî di weşana zindî de ma. Heger hûn di weşana zindî de li min temaşe dikin, gelî hevala li min negerin. Ez di WhatsAppê de ez nikarim niha telefona vekim. Ez canî yayînê de ma. Ez di weşana zindî de ma. Bi xêra xwe li min negerin. Ez hêvî li we dikim lave dikim û li min negerin. Ew ê gerin ez digirim ê gerin. Ez digirim ew ê bigerin. Anê gelî temaşevanê Facebookê maşallah bû 224. Bi xêra xwe parve bikin. Paylaşme bikin. Ew 220 heb. Hema her yekî ji pênc hevalê xwe re paylaşme bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Erê. Nimêj dişa xwe destnimêj dikeve. Ya destnimêj ji dişa miho dişkê. Zilamek û dişa xwe jev re xerîb in. Destmêja wan jev dişkê. Welew jina wî hazir jî bê destmêj dişkê. Erê. Melayê Mekkeyê hemû dibêjin wela dalîn. Ya ne melayê Mekkeyê, melayê dinyayê hemû jî dibêjin wela dalîn ne weke wa ye, xelet in. Ya rast wela zalîn, ne bi serê ziman, di hêla ziman û dinanê kursiya. Ma qiralê Siûdî Erebîstan misilman e. Ya ne qiralê Siûdî tenê. Qiralê hemû dewletan. Evan dewletê Rojhilata Navîn hemû jî qanûn û nîzamê wan, anayasa dewleta wan xeyrî îslam a. Kesê ku vê qanûnê, anayasa ji xwe re qebûl neke, hemû jî ji çarçeva îslamê derdikevin. Yek dewleta îslamê niha nîne. Hemû laîqliq û demokrasiye û komunîzm û sosyalîzmî ye. Fêmû gelî temaşevanan. Kesê ku heft heyva, heşt heyva ji derve bimêne nîkahê dikeve. Ya. Zilamê got şeş heft heyva ji jina xwe dûr bikeve welew salekê deh sala jî jina xwe dûr bikeve nîkah xira nabe, nîkah betal nabe lê belê guneh e. Ev zilam dibe ku zêdeyî şeş heyva çar heyva xwe ji mala xwe, xwe ji jina xwe xwe dûr neke. Ha wextê ku bi riza jinikê bê miqdarekî ser vê miqdarî de jî karê lê dîsa di vî zemanî de ya baş ew e ku mêr xwe ji jina xwe zêdeyî çar pênc heyva xwe dûr neke. Wate ku zeh mecbûrî bê. Ek dibê ez mêj dikim lê carna heyvê du cara wa ez biya şeytên dikim jehrê dibixwim. Îçkiyê dibixwim. Ya temam tu li mêj dikê li mêja te meqbûl e. Lê tu eraqê dibixwê ew eraq jî gunhê wê ji te re heye. Yek dibêje tê de ma Tu dikarî ji me behsa tewhîdê bikî? Belê em ê behsa tewhîdê bikin. Yek li vê dê dipirsê TikTokê dibê bi kiras û nizam çi govendê kurdî. Pîrekê bi va kirasê fîstanê kurda çine govendê ma çawa ye? Ya welo bi çarşefê jî herê. Pîrek bi çarşefê jî herê nav zilama de govendê bike haram e guneh bi kêr nayê yaw. Ma ev pîrekê bi kiras bi fîstan Ê xweşikatiya wa dîsa hemû li derve ye. Ê xweşikatiya wa dîsa hemû li derve ye. Ya welo bi çarşef jî bê. Herê nav wa zilama de bireqsê herama mezina. Rabbê alemê dibê bila lingê gava pîrek birêve çûn bila lingê xwe bi ji deh li erdê nexin. Teperepa lingê wan bila newê. Hêdî ser wê erdê bimeşin. Weke ku pêl hêka bikin. Welo teq û req û tep û rep lingê xwe bi ji deh li erdê nedin. Welo bi çarşefa. Ê de êdî ev pîrek herin di govendê de bireqsin. Avaya pîrekê alî bota exlebê wa va kiras û mirasa li xwe dikin. Ya bi kiras bê çi ne bi kiras bê çi ya. Dîsa rût û tazî ne. Xwe dihejên û xwe direqisên. Hemû devera laşê wa dihejê. Guneha bi kêr nayê. Dek bêjê di îşekî giran û zor de dişuxulim ma ku ez rojiya xwe qeza bikim çê dibe? Nexêr. Zilam wê heyva Remezanê nikare bê wele îşê min î giran e naxwaz rojî nagirim. Bila dev ji îşê xwe berdê. Heyvekê ne şixulê qey wê ji nêza mirê. Nexêr. Lê mesela îşê paleyiyê ye. Ya paleyî çênabê tu bihêlê. Çiqa herê zerar e. Tê herê tu palevanî, tê herê paleyiyê di havînî de. Welew tu zanê siba tê herê paleyiyê jî tê niyeta xwe bênê. Rava paşî bê, niyeta xwe rojiyê bêne û sibê ya here paleyiya xwe jî bike. De êdî saet li çenda te îdare kir heta çenda tê rojiya xwe bigire. Gotî dî te haw îdare kir tê li wê dê bifitirê. Lê sêrî de tu bê wela naçim paleyiya min heye ez rojî nagirim çê nabê. Erê. Zêdek rihê xwestan bêje ka bêje bêje dibê ji fêrê tirê me îro min te kerê tira xwe peqand birayên min de got ma çima te peqandiye em got ma sêdek çi vir bêje de ka me tiştekî bêje. Erê herê te çima te kelê tirê teqandiya birayê min ji min re dibêje dibê ma te çima te kel peqandiya yanî te çima peqandiye gelo Ne cihê sur'etê bû te sur'et kiriya, gelo kortik hebûn di wê rê de, te te hêdî neçûwa heger ew rê rêke naxweş bê û te bi sur'et çûbê û hemû kortik bê û bel bê û devere bê sûnc sûncê te ya. Yan te barê wê te zêde giran kiribê dîsa sûncê wê heqê birayê te heye bê ma te çima tekel peqand. Lê ya piştî te bar giran nekiriye û piştî rê ne tu xetayê rê nîne û tu sûncê te nîne birayê te hîne heqe ku ji te re dibêje ma te çima tekel peqand ê peqeha. Ê bila ne peqe hebana. Seyda hevalek dibêje ma li Tirkiyê edalet heye rast e. Yahu edalet edalet çi ya? Rabbê alemê dibê we temmet kelimetu rabbike adlen ve sidqa. Gotinê Rabbê te yanî ev Quran timam bûya bi edaletê û bi rastî. Yanî edalet Di gotinê re Allah Teala de yanî di qanûna wî de ye. Yanî di anayasa Xwedê, di şerîeta Xwedê de edalet heye. Heger ev Quran, ev qanûna Xwedê, ev anayasa Xwedê bibe hakim, bibe anayasa, wê edalet çêbibe. Heger ev ne anayasa bê, Heger ev nebe qanûn û mehkema, edalet çênabe. Dera ku Îslam lê ne hakim bê, Dera ku qanûnê beşerî hakim bin weke layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê, Îstanbul Sozleşme û wiha renga, dera ku ew lê hakim bê edalet ji binî lê nîne. Kî çi dibêje bila bêje. Halê hazir di dinyayê de li dewletê dinyayê kîjan dewleta îslam hakim a? Li yek dewletê îslam hakim nîne. Tu dewleteke îslamê û şerîata îslamê nînin. Dera ku îslam lê ne hakim bê li wê dirê edalet nîne û xilas. Fêm bû? Li ti devera dinyayê edalet nîne. Dovma sede dovma. Fêm bû gelî temaşevana? Deq. Erê. Ma dovma heram in an nû? Deq. Belê heram e guneh e. Çê nabê. Belê. Hevalê Nesîm. Baş e pirsa te zaf xweş bû. Û hediyê te jî baş e mala te jê re ava. Mala te ava Xwedê ji te razî bê. Van hevalê ku ji me re hediye rê kirin mala we tev de ava Xwedê ji we razî bê. Çikê bişêne lo. Wê got şêne hemî ji neştî tu. Baş Lê gula ev bê neşênin. Hey tu perê xwe dikê xisar. Êdî neke gul. Hediye ku TikTokê tên heram na na. Ev pera, ev hediye ku ji TikTokê re, ji TikTokê hûn dişênin ma çawa ye? Yaw heger ew kesê ku hûn jê re hediya dişênin, heger ji wî kesî re hûn dişênin tişta qenc û baş bike hingî ne ne heram e. Lê tişta fehş û çepal û pîs bike hingî heram e guneh e. Fêm bû? Gelî temaşevana Seyda dibê hin pîrek xwe divekin û dibêjin hediya ji me re bişên ma guna. Belê, evan pîrekê bêedeb û bêheya, zilamê bêedeb û bêheya fehş û çepal û pîs ku di va TikToka de canlı yayîna dikin, ji xwe wane bi wê canlı yayîna xwe gunehkar dibin û ku win jî ji wan re hediya dişên win jî şirîkê wî gunhî ne. Fêm bû? Seyda yekî nivîsandiye gotî min ji çêlê tang çawa dibînê. Cilê teng. Cilê teng çawa ye? Ana pîreka Misliman cilê teng, kurt û tenik li xwe bike heram e guneh e. Cilê pîreka Misliman divê ku ferih bin, dirêj bin û stûr bin. Ev cilê teng û li xwe dikin Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kasiyatun ariyatun. A bi cil in lê rût û tazî ne. Erê. Fêm bû gelê temaşevanan. Mesela her Müslüman mana kelîma şehadetê dibê ku zanibê. Gelek cara di TikTokê de halo ê got tên kamerayê dişênin. Ez her tim vê pirsê ji wa dikim di TikTokê de canlı yayın wextê ku mêvanê min tên. Ez dibê mana kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah mana wê çi ye? Zehfê millet mana wê nizanin. Halo dibêjin. Yê ku zehf zanayê dizanê dibêjin çi? Dibê Xwedê yek a Muhammed Resulê wî ya. Ya tamam rast a. Xuda yekî bi tenê ya. Allah yek a. Allahu ehed. Lê belê di vir de mana wê ne ew a. Di eşhedû en la îlahe îllallah de nabêje Allah yek a. Dibêje Allah pê be tu îlahê heq nînin. Allah bi tenê îlahtiyê heq dike. Mana îlah çi ya? Mana îlah ê ku emr û fermana li me bike û em jî emr û fermanê wî li xwe qebûl bikin. Yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê yonetimê, heqê yasa serbestkirin û yasaxkirinê destê kê de ye? Ev îlahtî jê re digotin. Ev îlahtî ne heqê ti kesî ye îllallah ji Allah pê ve. Ha mana wê ev e. Yanî em ji Allah Teala pê ve Qanûn û nîzam û sîstema ti kesî dî qebûl nakin. Kî zidî vê qanûna Xwedê qanûnekê çêke, ew xwe îlah qebûl dike. Divê ku em wî îlahî red bikin, înkar bikin. Em dibê la îlaha, tu îlahekî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Belê. Rast e, eva destê min de Quran e. Serê kêlîkê şanî we dikim, yanî tu gunehek di vir de nîne ku ez halo bi ji dih şanî we dikim. Û ez hal û destê xwe lê dim, ti guneh tê de nîne gelî temaşevanan. Zilam karê çar pîreka re bizewce ma ne heram e. Heram mi wilo dibêje. Zilamek zilamekî Misliman heta çar pîreka re jî helal e karê bizewicê. Lê belê gava zewicî jî divê ku çi bike? Di navbera wan de edaletê bike. Du jinên wî hene, wan weke hev bigire, weke hev. Ê niha çi dikin? Ê ku jina duduwa têne êdî dev jî ewil berdê. Guh lê nake. Naçe mala wê. Pera nadî de, xwarinê nadî de, cila nadî de, ya zulm e neheqî ya. Yan ne wêne. Ya ku te anî wa weke hev bigira. Xwarina wa, cilê wa, vexwarina wa, ez ji te re bêjim, mana bi şevê doro doro, rojekê li mala wê, rojekê li mala ya dî. Ê niha çi dikin? Ê ku jina di dua tenê dî ya ewil terk dike bi timamî dev jê diberdê. Ya viya zulm e neheqî ya. Erê. Destmêj ji amo jina mo dişkê an na? Belê dişkê. Amo jina te xerîb a. Xalo jina te xerîb a. Jin bira te xerîb a. Destmêja te jê dişkê çawa jê naşkê? Ma go amê te wê jina xwe berdê tu nikarî herê pê re bizewicî. Yan hê amê te ew jin nanîbana ma te nikarî warê ji xwe re bênê. Belê. Destmêj dişkê. Gelî temaşevana em ê ayeteke dî jî bêjin ka heta pirs hene hûn ji min re bêjin. Vekir kêmîsê. Dibê min bi teqsîta ereba standiye ma guneha an no. Yaw te bi faîz yanî te çilo te standiye. Yanî te çiwa erebe jekî kiriya. Gotiye mesela bi sed milyarî. Ka niha 20 milyara pêşin bide min û wayê dî jî her hey tê bidê min tişt nabê. Lê te pere ji banqê standibê. Te pere ji banqê standibin û tu bêyî de ez ê wa pera teqsît teqsît û li banqê vegerim aviya heram a. Seydayek dibêje filîma de pîreka rûtin ma helal in û filîm. Ê? Yek dibêje filîma de filîmê ku em lê dimezênin hat pîreka rûtin ma helal in û mezênin. Di va televîzyona de di va dîzî filîmiya de dibê pîreka rût û tazîn in ma çawa ye? Ya di va dîzî filîmiya de welo pîrek bi çarşef jî bê heram e guneh. Lewra ew filîm Ne ji wê rûtbûna xwe tenê gunehbûnê distênê. Fikrê wî filîmî, mîjiyê wî filîmî, masaja wî filîmî ziddî îslamê ye. Ew filîm ziddî îslamê hatiye çêkirin. Êdî rûtbûn û tazîbûnî yildereha. Ji xwe îda û heram. Rûtbûn û tazîbûn heramiyeke bi serê xwe ya. Ew fikr û mesaj û tişta ku dibêjê êdî ew ziddî îslamê ya, ew hê êdî gunehtir a. Êdî ez kurikik herê pora xwe biçênê helal an çilo ye guneh an? Belê yek pora xwe biçênê çê dibe yanî por. Mesela keçel a, bê ez ê porê biçênim çê dibe. Yaw zavê min ho ma destmêj dişkê yan na? Yaw zavayê te yanî got xeswa wî bî. Xesû û zava destmêja wan jev naşkê. Xezûr û bûk. Û xezûr û bûk jev naşkê. Lê tu dibê zavayê min a. Yanî mêrê xwe hat te bê. Yanî diş. Ê tu zavayê ma ne zavayê te ye zavayê diya te ya. Mêrê xwe hat te bê destmêja te û jê dişkê. Dişkê. Lê xesû û zava destmêja wan jê min naşkê. Sedayek bê ma qeder çi ye dikarê heqê bê de tiştek. Ya qeder çi ye ilmê Xwedê ezelî ye. Ev meseleke dûvdirêj e. Em nikarin wilo telefonê de niha xweşik bidine fêmkirin. Ancak tu li min bigerê û piştre xweşik Ez ji te re bêjim ya tê fêm ke ya tu fêm nakê. Meseleke dûvdirêj e. Dibê ku em bawer bikin qeder mana ilmê Xwedê yî ezelî ye û xilas e. Ev hevalê Abdullah ka bêje pirsa xwe dibê hema tu pirsa min cewab nadê. Tu li ê TikTokê tenê cewab didê. Hevalê Abdullah pirsa xwe dîsa binivîsêne. El benda temam. Dibê bavê min di nîvê Remezanê de wê derziya li xwe bidê ma rojî xirat bê an na. Ya bi roj rojî bi derziya xira nabe. Lê heger ev derziya koronayê bê emanet emanet li xwe nedin. Gelî temaşevana. Kî win nas dikin aqrebayê we nasê we filanê we îxtiyar te dît bê kamê korona aşî li wa bidin. Wê derziya koronayê li xwe nedin. Lê ewle nebin. Vaye gelekê ku em wan nas dikin îxtiyar in heta niha êş bi wan neketibû. Asip û saxlem bûn. Piştî vê derziyê re mirin. Heta derzî li xwe nedabûn. Heta derzî li xwe nedabûn ez sip û saxlem bûn. Ev saleke dibê nexweşî heye, nexweşî heye, heye, heye. Negihabû va kal û pîrê ku em wan nas dikin. Piştî vê aşiyê re ku ev derziya koronayê li xwe dan, piştî wê re nexweş ketin û zehfê wan mirin. Niha dua Xelîliya dane sê da ku vijik Xuda dane. Erê. Gelî temaşevana. Emanet emanet vê derziya koronayê li xwe nedin. Ya û kafira çê kiriya milê ewle nabin. Fêm bû? Seyda benim at muska falan çekti haberlik. Ez nivişta çê nakim. Ya yekî jina xwe re sê care gotiya berda ba tu ji min berdayî bê tu ji min berdayî bê ê tamam hate berdan lê belê bi yek telaqî hate berdan. Ka veke dixwazê çend deqa. Bila dêrî vekirî be sêda. Derî jî bê pencere jî Bila dêrî be bila dêrî be. Ferq nake. Bila dêrî vekirî be. Wala zêde germ ya ka vê mîşa fîşa ceyranê jê derxim. Ma. Zêde germ mamoste biliya xwe her resmê gezmê guneha. Ya haram e guneha 100 caran dibêjin. Kurik û keçik bê nîkah ev ne sevgilîtî ye ev zina ye zina tamam. Ya jina te jin û mêr sevgiliyê hebin ya tu jina xwe bigerin. Çima bê nîkah tê herê bigire ev zina ye. Allah Allah. Êna xwe yek jî xwe hate bi yekî re bibê sevgilî û xwe hate ew derkevin çawa ye xweş e tê qebûl kê. Heke tu bê erê ez ê qebûl kim tu deyûzî bênamûsî. Heke tu bê ez qebûl nakim êna xwe tu jî bi keça xelkê re dernekeva. Gelê temaşevana. Dibêtkarênekî behsa qederê kir qeder qedera insanê ma destî wî diyan. Ya qeder Xwedê meseleka a kûra dûvdirêj a. Erê ez nikarim niha bêjim. Erê. Mala xwe bêje bila ji te re. Ya telefona xwe ez ê ji we re bêjim. Bi riya telefonê li min bigerin. 0535 376 0908. 535 376 0908 Peyre li min bigerin. Piştî weşana zindî li min bigerin. Seyda yek bêma insanek intihar bike ma çi ye? Ya insanekî xwe intihar bike qetla xwe dike stû xwe de guneh e. Cihê wî cehenemê wê cezayê xwe kişênê. Gelî temaşevanê Facebookê mala we ava bûne 250 bi xêra xwe parve bikin, paylaşme bikin. Ya mîras Mîrasa pîrekê jî di Îslamê de heye. Heqê pîrekê jî di mîrasê de heye. Gava yek bimrê mîrasa wî bavî digihê kurê wî jî û digihê keça wî jî û digihê jina wî jî. Divê ku behra keça jî em bidine wa. Behra xweyê xwe em bidinê da. Em ji wa bisteynin zulm e û neheqî ye. Li bîmatkarê behsa cenabetiyê bike. Yaw cenabetî çawa ye? Tê bi ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê temam. Şertê dibê ma îmam nîkahî şert. Ya ne îmam nîkahî, dînî nîkah. Bê nîkaha dînî jin û mêr nabine jin û mêrê hev. Zilam û pîrek bê nîkaha dînî çênabê. Û belê pîrek li mêja înê ser pîreka ne ferz e. Seyda yek bê ma rojbûna hof xwe kutlamış. Doğum günî, nexêr doğum günî adetekî ji nav kafira hatiye nav me dibê ku em çênekin. Tamam telefona xwe ji te re dibêjim he hava zêl bê dê binivîsênim. Seyda sayfa başlangıca sayfa. Ha hûn mesajê binivîsênin. Başa tuttur Seyda başa tuttur. Hava zê numara xwe yaz kim 0535 376 09 08. Lê piştî weşanên min bigerin Seyda. Niha li min negerin, piştî weşana zindî li min bigerin. Seyda dibê ma estetîka bêvlê haram an na? Estetîk ya bêvla ta xwahr û mehr û bê dikarê bezê rast kim. Lê wekî dî Seyda yekî gotiye ez kurê Hacî İbrahîmê Xelîlî me çê baş. Ser çavan e ehlen we sehlen. Seyda yek bê ma xwendina zarokê keçik. Belê. Got keçik bixwînim a çawa ye? Ya çi kurik bê çi keçik bê ferq nake. Gava kurik û keçik di va mektebê îro de ana ev sîstemê dunyayê, dewletê dunyayê hemû xeyrî îslamî eğîtîmê didin. Eğîtîma wan ne li gorî îslamê ya. Kurik û keçik nav hev de ne, rot û tazîn in. Di wir de tiştê zehf xeyrî îslamî têne gotin. Temam tiştine menfîeta dunyayê hene. Lê zehf tiştê haram û guneh têne gotin. Ev hingî eğîtîmeke li gorî Îslamê nîne, ev ziddê Îslamê ye. Bi vî awayî kurik û keçik nav hev de dixwînin haram e guneh e. Erê. Seyda kuaförê de berber de hov bişuxle çi be? Di kuafêrê de got zilam kuafêrtiya pîreka bike, pîrek herê kuafêrê û zilam dest bidiyê de pora wê û çê bike ji xwe haram e guneh e û pîrek jî bê heger pîrek Ya zilama çêke. Û wê pîrekê xweşik bike û wê derxê derve ew pîrek yê xwe ne ji zilamê xwe re xwe xweşik ke. Pîreke rûd û taz ya wê xwe xweşik ke û derxkeve derve hingî ev guneh ji wê zilamê re jî heye û ji wê pîrekê re jî heye. Erê. Dayik dibêje piyê seg kî şikestibû min jî tedavî lê kir. Başa na ne herama heywaneke seqet bê te alîkariya wî bike ne guneha. Ha xêra xwe dî derî bigire wala bû serma. Erê. Dema mod zor mod zoriyê da vira bike heram e. Ya çawa mesela di zoriyê da zê virakim. Ê divê ku em wê dizan çilo vir yanî. Yanî di zoriyê de çilo yanî ku tu zanibê wê xelk zirarekê bidine te êdî belakê çêbê Hingî ne guneh e. Yani Erê mesela di cîhadê de belê levanîna jin û mêrasê de Erê Ana mêr ji jina xwe re ji bo ku dilê wê xweş bike vira bike. Jin ji mêrê xwe re ji bo ku dilê mêrê xwe xweş bike vira bike. Hingî karê ev ne guneh e. Yani ji te re bêjim Yekî zalim ketiye pey mezlûmekî de wî bigire wê zerarê bidiyê de ew jî ji ber baz dide xwe diveşêrê li deverekê û ji te dipirsê dibê ma kanî tu zanî ku dê ve çi we tu dibê wela ez nizanim yan bi vira tu dibê wela birê kedî ve çi deqene tu berê wî zalimî ser biguherênê hingî ne guneh e. Ya sa mo sa xwedî bike ne guneh e lê new ne mala ma. Te dît ana wa têne hundirwê xwe bi wan re xwarinê dixwin û li ereba xwe siwar dikin, ew hingî bi kêr nayê. Lê bila li devê dêrî bê sa tişt nabê. Dosya vat dipirsin bên ma Newroz çi be? Newroz çawa ye? Yaw ji mislimanan re du eyd hene. Eyda Remezanê heye, eyda Remezanê heye û eyda Haciya heye. Ji van her du eyda pê van ti eydê dî pîroz nakin. Ne eydê dewleta, ne yê orguta, ne yê partiya, ne yê ti eydê dî em pîroz nakin. Û xilas. Ev eydê ku her dewleteke dinyayê de eydine wan hene. Mesela dibê eyda cumhuriyetê. Ya di cumhuriyetê de înqîlab û dewrim li îslamê hatiye kirin. Wê rojê dikine eyd. Yekî misliman çênabe wê eydê pîroz bike. Tamam. Newroz jî eynî weke wê ya. Aferin. Seyda dibê em di înşaatê de dişuxulin carna em naçin mêja înê ma guneha. Ya gava tu karibê herê tu mecbûrî herê. Belê. Seydayê Feyzullah Yalçın jî gotiye Seyda xwe hêrs neke. Ha. Belê Seyda ka TikTokê de Seyda. Belê Seyda. Seyda ser çabalatî ehlen we sehlen. Wala rast e Xwedê ez nizanim hêdî biştexlim Seyda. Û mesele nin hena dua mesela de ji biniya nizanim hêdî biştexlim. Hengî mesele wilo girîng in. Îdî ez jî ez xwe hêrs dikim. Erê. Gelî temaşevanan. Seyda yek vê ma qendîl hena nînin. He. Qendîlê İslam. Qendîl. Ya hinek qendîl hene hinek nînin. Mesela şeva Mi'racê û şeva Qedrê heye lê ev şeva bê beraat û çi nabê yeke diya falan ew nînin. Na na Mi'rac heye şeva Mi'racê heye. Lê yanî ji bo Mi'racê ne lazim e tu tiştekî bike yanî. Yanî îşev şeva Mi'racê temam şeveke wilo pîroz di Îslamê de heye. Lê ji bo wê ku dibazê rojî bigirim yan îbadetekî xasê bi wê şêvê ve nîne. Hat şeva Qedrê de pîrozbahiyeke wê heye û tu ji bo wê bimêne şiyar heta serê sibehê ew ya xêra wê heye. Lê ew regaîb û beraet ew tiştekî wilo nîne. Belê. Desmê ja mihov ji dişê dişkiya no. Hevalekî gotiye ma miho sewta bidê çawa ya? Hiç ne baş. Sewt yani oy, ray. Dewletê dünyayê sîstema wan xeyrî İslam a. Anayasa yekkê jî ne İslam a. Hemû qanûnê beşerî ne layıqlık û demokrasî û komünîzm û sosyalîzmî ya. Ê naxwe seçima ku dibin wê sîstemê de were kirin ewan seçima jî xeyrî İslamî ne, ewan partiyê layıqlıqê û demokrasiyê nîzam û sîstem û wan a xeyrî İslamî ya, dibe ku em tarafdariya yek partiyê jî nekin. Em neçin ser wê sendûqê, em raya xwe nedine yek partiyê jî. Fêmû gelî temaşevanan. Erê. Ancak dewlet İslamî bê, anayasa wê, qanûna wê İslam bê, êdî hingî xelîfeyekî İslamê bi moşaweret, em moşaweretê bikin ka bê ma bila kî xelîfeyê İslamê bê, me bi qanûna Xwedê me rêveber û yonetme bikê. A di wir de çê dibê. Lê gava qanûn beşerî bê, layıqlık û demokrasî bê, ev seçim kêr nayê. Hevalê Botan, ez dîsa telefona xwe bêjim ka di TikTokê de hinek bi xêra xwe binivîsênin. Gelî temaşevana va em TikTokê de dinivîsênin hinek heval 0 535 376 09 08. Nexêr. Tu partî halê hazir İslamî nînin. A partî, B partî, C partî ferq nîne. Gava dewlet yönetima wê qanûna beşerî bê, layıqlık û demokrasî bê. Partiyê dibin wê sêhwanê de hemû weke hev in. Ev 90 sala ev layıqlık û demokrasî hakim e. Partiyê normal İslamî jî goyê hatina nîvana yek xizmet ji İslamê re nekiriye. Nikarin bikin ya û dibin dibin kontrola layıqlıqê de partî kek wê çilo ji İslamê re karibê xizmetê bikî. Ne mumkun e ya. Ji xapandinê pê ve ne ti tiştî diya. Ma ev 90 sala ji vê sîstemê sîstema layıqlıqê ji vê dewletê partiyê goya İslamî xilas nebûne, kêm nebûne. Ka ji İslamê re çi kiriye? Çerxê layıqlıqê tam sürat digerê. Ka partiyê İslamî, ka cemaetê İslamî, ka van terîqetê İslamî. Cemaet û terîqet û partiyê goya İslamî got dibin kontrola layıqlıqê de bin ti menfiata wan ji İslamê re nîne. Seyda ji me re dibêje dibê xwe hêrs neka Seyda ava min nikarîbû xwe di vir de hêrs nekim. Seydayê Feyzullah gotiya xwe hêrs neka. Êdî ez nikarim xwe di vir de hêrs nekim Seyda. Nexêr tirba mo nikarî neqil bikê û ji wir bibê dereke dî. Ev ne dengê baranê ye? Maşallah baran tê. Yani temaşevanan li gundê Xelîla baran tê. Ya dibê roja jina heştê adarê roja jina ye. Ya çi roja jina ye? Êdî çi qewmî? Êdî ava heştê adarê derbas bi salê carekê tê. Pîrek di wir de ji koletiyê azad dibin. Êva roj hat derbas bû. Ew pîrek dîsa eynî koletiyê dikin. Ew pîrek dîsa sibê heta êvarî diçin li fabrîqê, li şirketê, li daîrê sibê heta êvarî îş dikin. Ji patronê xwe re, ji wê şirketê re, ji wê filanê re, di wê teyarê de hostêsê dikin. Pîreka İslamê dibê bila pîrek li mala xwe rûnê. İslam dibê bila jin li mala xwe rûnê û mêrê wê mecbûr e wê xwedî bike perê wê xwarina wê cilê wê bênê ber destê wê. Lê sîstema beşerî layıqlık û demokrasî û kapîtalîzm û komünîzm û sosyalîzm dibê na wela pîrek jî mecbûr e bila derkeve herê li şantiyê, li înşaata, li daîrê, li şirketa, di otêla de, di vir û dera dinê de bila bişixulê. Kaz heqê ku dane pîrekê. Ya van orgutê pîreka û dewlet dibê heqê pîrekê pîrek pîrek roja pîreka. Ya di hemû dewletê dünyayê de kerxane hene kerxane. Fuhûşxane hene. Pîrekê ew dewlet pîrekê difroşê ser bedena wê ser goştê wê pera qezenç dike vergiyê distênê. Û êdî dibê 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutluyor olsun. Yaw pîrek ey heke tu rast î ev orgutê pîreka dibê qadin heqlerî derneklerî filan ewil herin wa pîrekê di kerxana de ji kerxanê xilas bikin azad bikin. Ne awa tu salê carekê gulekê her bidê destê wa. Fêm bû? Di va televîzyona da rek pîreka reklam dikin ev şirketê mankêna hena Qîzê Mislimana hemû tazî kina rût kirina wa dikina mankên goştê wa reklam dikin ji xelkê re. Ev e êdî azadiya pîrekê ozgurlika pîrekê qadinler gunî. Reklama bê jina rût û tazî nîna. Reklameke bê pîreka rût û tazî nîna. Ha reklama vê qedehê bikin. Reklama çi bikin? Malzeme heta malzeme înşaatê ha mezin malzeme înşaatê cana reklam dikin pîrek reklam dike. Ya çi îşê malzeme înşaatê û pîrekê peve heye? Ya wana reklama firaxekê bikin pîrek reklam bike normal e. Namê bi tê firax û pîrek axleb firax ji bo pîrekan e. Dîsa pîreka rût û tazî çima reklama wî silhî wê firaxê wê qedehê wî kepçî û çetalî dike? Ê pîreka rût û tazî. Ya û reklama gufrêtekê dike, reklama çeqolatekê dike, reklama dondurmekê dike, reklama çi be pîreka rût û tazî ya. Reklama bê pîrek nîna. Ava pîrekê li wê de dişixulênin. Ey pîrek no. Goştê we ji xwe re dişixulênin. Li ser goştê we pera qezenc dikin. Wê dî salê carekê wê kulîlkekê, çîçekê kine destên we de yê bê qadinler gunî qutlî olsun û hûn jî ehmeq in hûn ê bawer bikin. Îslamê heq û hiqûq daye pîrekê. Devera ku pîrek kerxane lê hebin bila ew der behsa heqê pîreka lê nekin. Erê. Wa pîrek firotiye kiriye reklam goştê wê hûn difiroşin ser pişta wê bedena wê namûsa wê hûn pera qezenç dikin vêrgiyê distênin. An dibê qadin heqlerî. Kanî qadin heqlerî. Saat bû çi? Maşallah. Ne besa gelî temaşevanan. Em ê vê dê weşana xwe bi dawî bikin. Vanê Facebookê mala we tev dava û yê TikTokê jî maşallah zêde bûn. Ê TikTokê jî zêde bûn. Seyda ev ev hemester heft Tiştek pirsê bi xal û xerzê bi hêdûr neştexila. Guneha yan na, ka tiştî bixwînim sê dem tiştî fêm nekin. Divê çi? Bi xal û xerzê bi hêdûr naştexilê. Guneha yan. Dûre naştexil. Xal û xerzê bi dûre naştexilin guneh ne. Ha. Xal û xwarzê ya û Misliman pevre neştexilin. Belê je min xeydî guneha herama. Lê wextê ku mesela ez zulmê li te dikim, ez neheqiyê li te dikim, hingî tu xwe ji min bixeydînî ne guneh. Lê ya carekê min xetakek li bara te kiriye bes xwe ji min bixeydîne. Lê wextê ku ez wê xetaya xwe, wê zulma xwe berdewamî bikim, tu karê xwe ji min bixeydînî. Lê carekê min xetakek kir, niha êdî ez wê xeta xwe dewam nakim, ez tobe kirim, min poşman e, heyra temam min carekê xetakek kir. Gelî temaşanê Facebookê bi xêra xwe paylaşma bikin û vîdeoyê me û sayfa me taqîb bikin. Vîdeoyê me biecibênin û sayfa me taqîb bikin. Ana ev sayfa me di Facebookê de taqîb bikin. Û qenala me YouTubeê jî heye. YouTube. Mala Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin. Qenala me YouTubeê jî bi lê bibine abone. Vîdeoyê wê ji hevdû re bişênin. Begen bikin bila xêra we bê gelê temaşevanan. Belê, ana 220 heb di Facebookê de li me temaşe dikê. Ev 220 bi xêra xwe herin YouTubeê vekin û di YouTubeê de li me bibine abone. Tamam. Ya ji bo beraetê va qendîla rojî tune ye. Ne me got diqe şeva qedrê pîroz e û şeva Mi'racê. Lê dîsa ji bo şeva Mi'racê îbadetekî xasê pê ve nîna. Û ji bo beraetê wa ji xwe ji binî tiştek tune ye. Belê gelî temaşe me ne Facebooka min jî di Facebookê de sayfa min heye dibê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Û di YouTubeê de jî Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di Instagramê de jî Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Di hemû devera de û di TikTokê de jî Mela Abdullah Kurdî. Ev xêra xwe me taqîb bikin, me bişopênin. Hevalê Hacî Tewfîq ji Qeterê ser çavala aleykum selam ji te re û ji hevalê te re ji we teva re em jî silafê xwe dişêne aleykum selam Xwedê ji we razî bê. Belê ka bê ma hûn îşekî me jî li wa de nabînin. Îşekî wilo li gorî ku bi kêrî me werê bi kêrî layiqê malatiyê bê. Yani em ji wekî dî ti îşê dî fêm nakin, îşê tercûmatiyê bê, ez ji te re bêjim îşê ziman bê, tiştê wilo înşallah em ê ji heq dertên. Gelê temaşevanan. Bes e, em ê li vê dirê bidine sekinandin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Mala we tev de ava. Herin Tik YouTube'a me YouTube. Qenala me YouTubeê niha bibine abone. Bila abonê me zêde bin. Di YouTubeê de. Mala Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin û vîdeoyê me nêzîka 900 900 vîdeoyê me di YouTubeê de heye. Wan vîdeoyê me paylaşma bikin, bişênin. Belê. Hevalê Aras. Merheba ser çavan ehlen we sehlen. Ya hevalê Aras te hatibûyî Xelîlayê û min tu nedîtî û mesaja te min dereng dît qusurê nemêsêna me hevdû nedît min telefonî ji te re şiyand bi xêra xwe tu li min bigerê baş e. Telefonê min di mesajê ji te re şiyandiya. Belê bimê xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.